Birêz Hozan Efrînî, şîrovekerê siyasî, tu jî ji nêzik ve dişopînî ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan do li Washingtonê bû û Serok Trump, Donald Trump ew li Qesra Spî pêşbazî kir. Lê di civînê de xuya bû ku Birêz Erdogan destvala ji Washingtonê çû, vegeriya. Li Rojava seredana Birêz Erdogan çawa hate nirxandin? Tu çawa dibînî? Ez dixwazim di destpêkê de bi vê seredana dest pê bikim. Silav û rêz ji we re û ji bînerên ê televîzyona we re ê Kurdnivîzîna awayê Dengê Amerîka. Di serî de ji bo wê serdanê mirov dikare bêjê ew serdan bi xwe Sedaneke normal bû lê rojnamegerên û çapemeniyên Tirkiyê pir mezin kirin. Pir mezin kirin berî ku Serokê Tirkiyê herê Amerîkayê Washingtonê lê di encamê de jî derket pir yanê biçûk derket meydanê encamê wê ne wekû ku wan digot yanê ji ber ku Amerîka bi rastî xwedî sîstemeke, xwedî projeyeke, xwedî astekî dîplomasî û siyasî û heqa sal xebata xwe dike ne ne tê aqlê însana yekser hema ji bo hatina kesekî yekser Stratîjiya xwe hemû biguhire. Ji ber wekê jî ez dibêjim nirîna min de yanî ew serdana serdanekî pir normal derbas bû li hember wê jî dikarim bêjim ji bo ew lîmeta ku dan wê serdanê destpêkê ez dibêjim vala derket û valabûn çêbû û ev jî ez dibêjim yek ji siyaseta neserkeftî ya akp li hemberî dîplomasiyeta dinyayê û li hemberî Kurdan. Baş e, em vegerin biryara Trump ya heftê borî ku şandina çekên giran ji YPG re. Do jî rojname Wall Street Journal nivîsand ku niha rêveberiya Trump hizir dike roketên antî-tank, roketên ku dikarin tanke hilweşînin bide YPG. Tu vê biryarê û biryarê ku niha min gotî çawa dinirxînî? YPG niha di siyaseta Amerîkî de taybetî dijî DAIŞ de roleke çawa heye li gor nêrîna te? Bi nêrîna min ew em bêjin siyaseta niha ku tê meşandin li Amerîka siyaseteke pir di cihê xwe de ye, gelek rast e. Ew siyaseta ji bo pêkanîna û cêbicêkirina xalên proja Amerîka yê serekî ku li Rojhilata Navîn tê birêvebirin. Ewa jî dikarim bêjim Proja ku Rojhilata Navîn a mezin a ku di salên 80 de hatibû amadekirin, îro li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tê bicihkirin. Ji ber wê yekê jî demê ku em bêjin Serok Trump her pêngavekî ji bo YPG û Rojavayê Kurdistanê amade bike û alîkar bê ji bo dayîna çek û mûşekan, bi nirîna min ev di cihê xwe de ye ji ber ku hem ji bo wan, Yani hem ji bo Amerîka û hem ji bo Kurd eva pêngaveke baş e û ji bo pêkhatên din ê ku di Rojavayê Kurdistanê de dijîn û parastina wan tê kirin. Ji ber wê yekê jî di wê bawerî de me ev biryar gelek cihê xwe de ye û tiştê ku herî li balkêş Serok Trump çiqasa biryar standin li hemberê tepkî derdiketin, li hemberê nerazayîbûn hebû bes li hember vê biryara çekdayîna bi YPG'ê em dişopînin xelkê Amerîkî, siyasetmedarên Amerîkî piraniya wan razî ne. Piraniya wan razemendiya xwe nîşan kirine. Ev jî cihê rêz û pêzanînê ji gelê Amerîkî û serokatiya wê re. Erê. Do jî civata Kurdî li Washington û derdora Washington ji bo piştgiriya YPG, piştgiriya biryara Trump û her wiha ji bo protestokirina Erdogan li pêş Qesra Spî xwepêşandanek li dar xist. Me jî wekî pişka Kurdî ya Dengê Amerîka me jî bi zindî li rûpela xwe Facebook weşand. Dû re jî li ber xaniyê Balyozê Tirkiyê li Washingtonê hinek pevçûn derketin. Di nav alîgirên YPG'ê de Amerîkî jî hebûn. Te gelo te te kanîbû temaşe bikira ev xwepêşandanan heyî? Ew li ba te ev çawa hate dîtin ev xwepêşandan? Mixabin, mixabin me temaşe kir, me dît yanî dîmenên gelek nexweş bûn bi taybet dema ku ê di balyozê Tirkiyê êrişî ser zarok û jinên ê ku hatine xwenîşandane kirin û bi taybet li ber çavê kemîra kamîra digirê û ew jî li jina dixin çar pênc şeş mêr Dibezin li ser jinekî li bi pano li serê wê dixin. Ez dibêjim va dûr bû ji demokrasiyê û dûr bû ji însanetiyê û mafên mirovan li wir li ber çavê Amerîka binpê kirin. Ez dibêjim eva bi xwe jî yek ji lawazbûn û zeîftiya serdana Serokê Tirkiyê ji bo Washington û di wê demê de ev xwerat kirin. Ez dibêjim Ev zeîftî ku ji aliyê wan de ji aliyê miletê me yê Kurd û Amerîkî ve ez dibêjim ewa serkeftinek bû. Baş e, tu tevî ku tu li Herêma Kurdistanê dijî, tu demên dawî de tu çûbî Rojava, em bêjin seranser Rojava tu geriya bûyî. Taybetî di şerê dijî DAIŞ'ê de hevkariya YPG û HSD bi koalîsyona pêşengî Amerîka ve çawa bû? Çavdêriyên te çi ne li ser erdê? Bi rastî dikarim bêjim di Sûriye û Iraq de ew pêwendiyên stratejîk ên leşkerî ku di navberê Koalîsyona Navdewletî bi seroketiya Amerîka û YPG û YPJ û HSD de hene, dikarim bêjim ew bûye sedemê ku ew serkeftinên ku naka tên tomarkirin ew yek ji wan ew sedema ye. A duduyê jî Dikarim bêjim Amerîka êdî baweriya xwe bi wa grûpên çekdar ên Ereb ên ku ser bi koalîsyona Sûrî ve ku li Stenbolê rûniştibûn baweriyê Amerîka jî bi wan nema wekû berê. Çima? Ji ber ku berê bi milyara dolar serf kirin ji bo ewna bi çek bibin li dijî rejîma Sûriyê wana nikarî tiştek bikirana ji wan jî DAIŞ û Cebhet Nasr re çêbûn. Ji ber wê yekê jî Amerîka tu sûc wan wernegirt. Lê ema niha Amerîka li gel aliyê YPG û YPJ û Hêzên Sûriyê Demokratîk, Amerîka dikarî gelek sûd bigire û dikarî ew proja xwe li gel parastina Rojavayê Kurdistanê êdî êdî bi cih bikira û li Herêma Kurdistanê jî dikarim bêjim xelk bi çavekî pir girîng temaşe dike dayîna çek û piştîvaniya Amerîka ji Hêzên Sûriyeyê Demokratîk eva jî rezamendiyê li ba xelkê çêdike. Baş e te gava dîn got ku ew koalîsyona Sûrî ku li Tirkiyê ne re di danûstandinên navnetewî de di civînên ser çareserkirina keşeya Sûrî de dîsa ew grûp nûnertiya opozisyona Sûrî dikir. Yanî rola wan her wekî belkî ne gelek wek berê ye lê her rolekî girîng jî maye. Di hemen demê de PYD ku di qada siyasetê de wek nûnera YPG tê dîtin, ew jî hîn nikare cihî ji xwe re bigire. Di vir de pirsgirêk li ku ye? Gelo Kurdên Rojava divê çi bikin ku xwe di qada navnetewî de, qada dîplomasî de jî cihek ji xwe re bibînin? Dikarim bêjim evanê Ixwan el Mislimîn, Koalîsyona Sûrî bixwaze nexwaze hemû welatên Erebî piştîvaniya wan dike, Tirkiye piştîvaniya wan dike, evana va welatna gî piştîvaniya wan dike ji ber ku Ereb in, ji ber ku nêzîkî wan in, ji ber wê didin pêş Li Sûriyê du sîstem hene, sîstemek Ixwan e, sîstemek ê Be'sî. Sîstema Be'sî niha li ser desthilatê ye, sîstema Ixwan e jî niha opozîsyon e. Ji ber wê yekê ev tiştê ku tê kirin dikarim bêjim eva tiştekî normal e, ewna aliyê Kurdî bi taybet PYD û TEV-DEM'ê tevlê nekin ji ber ku ewna dizanin mesela ew dixwazin mesela Kurd bi taybet mafê Kurd dûr bixwînin ji rastiyê. Lê ez bi nirîna xwe dibêjim yanê wê bi ser nekeve ew projena ji ber ku Amerîka baş gihîştî wê rastiyê wek çawa di aliyê leşkerî de niha YPG û Hêzên Sûriyê Demokratîk esas digire wê di demê pêş de Amerîka di hemen ew karê siyasî de û dîplomasî de wê TEV-DEM'ê û PYD û Hêzê Sûriya Demokratîk li gel Meclîsa Sûriya Demokratîk wê ji xwe re esas bikire ji bo karên demê pêş ên siyasî û piştî rizgarkirina Tebqa û Reqa jî wê werê rizgarkirin û Dêrizor jî wê werê rizgarkirin wê demê aliyê Kurdî dibe xwediyê îradakî bi quwet. Wê demê rejîma Sûriyê neçar e werê li gel aliyê Kurdî û taybet yanî tev demê hevdîtina bike. Wê demê ne Istana gerekê Kurd e û ne jî Cinêv gerek e. Wê demê wê hevdîtin li Şamê û li Rojavayê Kurdistanê pêk werin. Baş e, pirsa min dawî jî ev e. Divê Kurd bi peywendiya xwe bi Amerîka re divê çi xal hene ku hîn xurttir bikin? Te çi kemahî dîtine? Kurd lazim e hebûna xwe li Washingtonê çawa xurttir bikin, taybetî Kurdên Rojava? Taybet Kurdê Rojava dibê ku ew bingehê xwe li derê li nav xelkê me û her wiha li derê nav aliyên Amerîkî dîplomasî li gel semînara bikin, serdana bikin, berpirsên îdara zatî a Xweseriya Demokratîk serdanî Amerîka bikin, rewşenbîra bişînin, rewşenbîrên bikaribin li derna semînara bidin, rewşenbîrên aktîv dibê ku pêwendî feretir bin ne bes di alîkî resmî de. Ez dibêjim îdara zatî di dikanê bi hemû awayekî xelkê xwe bişînê, kesên xwe bişînin û pêwendiya li dar xînin di aliyê aborî de, di aliyê leşkerî de, di aliyê dîplomasî de. Ez dibêjim li wê derê derneka vekin, wek divê nosînga vekin. Bi vê rengî ez dibêjim û çi xwe çalakî werin kirin jî tê de rola Amerîka li bîr nekin û rola Koalîsyona Navdewletî bi serokatiya Amerîka li bîr nekin. Vê awayî ez dibêjim hîn ê zêdetir pêwendî berferehtir bin û di wê bawerî de me jî Serok Trump baş gihîştiye wê netîcê ku ji li Sûriyê wê bi rêkê Kurd kar were kirin, ciga li Kurd rastî ti karên tên xwestin pêk neyên. Baş baş e birêz Efrînî em pir spasiyê te dikin ku tu bûyî mêvanê Kurdvîzyon û Dengê Amerîka gelek spas. Spas ji we re jî.